Welê bîneran em ê behsê çêroka maşê bikin hikayetî mêşe keve nav û nîşanên bêguman rewşa siyasiya Iraqê ne prosesa siyasiya Iraqê li piştî 2003 an hûn dizanin pêvajoyek li Iraqê hatike rojevê her kesek li bendê bû êdî li Iraqê hukmê gel bû gel be êdî pêkhatên Iraqê bi hev re diçerçivê ew destûrê ku li 2005 an pêkhatan deng bû serdayî ê bêguman îdara welatî bi başî û bi rêk û pêkî bête kirin. Derdeseriyên gelên Iraqê yên bi dehan salên derbasbûyî bêne jibîrkirin. Êdî ev welate bikeve ser rasta rêya xwe ya siyasî û xizmetguzarî bû bêne dabînkirin. Lê ewa cihê serincê ye li piştî 2003 an beriya 2003 an xerabtir e ji aliyê xizmetguzariyan ve, ji aliyê çawatke îdarekirina Iraqê ve, ji aliyê tevlîheviya siyasî ve. Heger hingî yek artişa van bi dehan grûpên çekdarên welaî û cuda cuda hene. Roj bi rojê prosesa siyasî ya Iraqê miaqetir dibe. Berê xwe bikenê pêterî heft meh derbas dibin ku hilbijartinên parlemanî hatine kirin ji bo ku hikûmete bihête pêkînan heta vê gavê tu hîvî tu elind nîne. Gelo mutabiê bikin kîra dinyayê çêdibît dema ku welatek hewl dide bi rêyên demokrasî bêguman proseya siyasî rastarê bike, desthilatê alogor bike, hilbijartin bêne kirin, îrade gel bête li ber çav wergirtin bi rêya nûnerên wan û bêguman yekî ji binameyên demokrasî ev ye ku rêz îrade gel bête girtin. Li Iraqê ewa niha tête dîtin wekû mîyarên demokrasiyê û bêguman hukmekê Reşîd Berûva jî ye temaşevanê hêja hûn jî dişopînin. Ev e heqîqetek e. Niha prosesa pêkînana hikûmetê ji xwe di Esad de heger wekî em rojane dişopînîn prosesa pêkneyînana hikûmetê heye. Yanî pêtirî heft mehan Iraq di komekê pirsgirêkên cidî de derbas dibe. Nebûna xizmetguzariyan, tevlîheviya rewşa emnî gelek pirsên din. Mêvanekê min yê hêja heye em ê vê pirsê gelî jî behs kein. Gelek caran em gel gelek mêvanên xwe yên din jî behs kein. Sidîq Sidîq ew mamostayê zanîngehê ye. Kak Sidîq dema te baş be. Helbet piştî prosesa siyasî Iraqê em çi wekû rojnamevan çi wekû pêşkêşkar rojane bi saetan me nûçe hebûne heta vê gavê. Yanî rewşa Iraqê baş em haydarên prosesa siyasî Iraqê û şêwazê pêkînana hikûmetê heta vê gavê di çi araste de çûye. Gelekî aloz e, gelek gelekî aloz e. Gelo tu vê bû çi vedigerînî heta kengî bi vî awayî be? Belê zor spas bo te û bo mêvandariya te. Taban rewşa Iraqê piştî 2003 û nivîsîna destûrî û pesendkirina wî 2005 û heta nûke berdewam prosesê pêkînana hikûmetê cûra û cûr li Iraqê heman arîşe dubare dibine ve û heman asteng careka dî dubare dibine ve di vê prosesê de. Rastî ev zivirîtin bo gelek egera yanî eger em Sehkeyne tecrîbê di gelek welatan ev ê em bêjîn yanî li piştî qeyrana muhawile kirî careka dî dam û dezgehê di xwe yê destûrî û yê yasayî careka dî serûşnî ava kene ve û careka dî hindek yasa û hindek destûrekê yê yê daîm bi welatê xwe careka dî binvîsne ve eger em berawirdiya tecrîba Iraqî bikeyn gel gelek welatê dî ev ê bi heman rewş re borî rastî Me xwe li destpêkê jî ev mulahiza kirî ke li Iraqê yanî lezatiyeka êkcar zor ya pêvediyar bi xwe li destpêkê xwe piştî 2003 xwe di prosesa nivîsîna destûrê hemîşeyî yê Iraqê heman van pêngava ev ê em bêjinê post konflikt yan jî piştî her qeyranekê pêtiviya welatê de borî tu û gelekê bi haydarî û gelekê bi heder teamulê digel biketin. Rastî wî wextî de ji ber hinek zirûfê taybet yê di girêdayî bi wî wextî ve di navxwe ya Iraqê ve herwesa girêdayî bi welatê Emrîka ve ke serperiştiya vê prosesê dikir li Iraqê wek welatekê dagirker, ev e bo egerê hindê Iraq ser hindek esasê yê yasayî û yê destûrî yê saxlem nehête avakirin. Zêdebarî wê çendê em lazim e em baş bizanîn Iraq wek welat, wek milet ne miletekê xwedan keltûrekê demokrasî ye, ne miletekê xwedan proses û serboreka demokrasî ye. Ji destpêka avakirina Iraqê ji 21 û heta dîvda û hemî ev qonaxê desthilatê cûre û cûrê Iraqê tê de borî. Eger em sehkênê bo nimûne gelek kêm dibînî serokekê Iraqê rewşeka siruştî hatbîte ladan ji desthilatê ya mayî hatiye kuştin ya ma kudetayeka serçêbûyî. Hindek nimûnê kêm nebin yanî di mêjûya dirêja Iraqê de Ke ev prosese bi rengekê siruştî hat bîte kirin. Renge nimûnê êkane Ebdurehman Arif bît ke ew jî her ne bi araza xwe dest ji deselatê berdabûye wey nava piştî hinek givaştin û hinek muamerat e. Felvêrê wextê te miletek û te welatekê vî curî hebîtin tu çi tesewir dikey yanî tu çi tu çi pêşbînî dikey yanî ev e bo te çi cure proseseka siyasî berhem bînîtin ev e bo te. Çi cûre îcraat û yê yê radestkirina desthilatê bi rengekî aştiyane bo te bîn te dî. Bêguman tu tu ji bîr jî neke her dîsa Iraq wek welat ya li cihekê dijîtin dewrûberê tu hemî ev welatê eqlîmî herêkî ecandayê xwe yê taybet yê te yanî dest pê bike tu ji ecendêt Îranî bigire were yê Tirkî digel Îmaratî û vê dîmahiyê meselen nêzîkbûna van welata Tirkiye û Qetar û Îmarat û Siûdiye û projeyê we yê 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 çawa nabêjin yê muwehed bo Iraqê beramberî projeyê Îranî teracua rolê Emrîkî ber mijîlbûna wê bi şerê Ukranya ve û mijîlbûna wê bi hinek milefatê dî ve Taywan û digel Çînê û her wisa dîrbûna wê ji ji rewşa Iraqî û muhawilekirina wê bigihîte tefahumekê digel Îranê sebaret yanî îtîfaqa newewî ev e hemî eger in rastî ke Iraq pitir Belê doktor te behsê komeke faktoran kir lê em dê behsê rewşa niha bikin. Spas û giring be ew faktorên te behs kir ji ber ku bîner jî kî wênê gewreyê Iraqê pitir li cem man xuya bibe tu weko akademîsyenek Iraq çawa ji dayî bûye gelo weko doktor jî dibêje Skay Sedîq gelek mêvanên me dijî gotiye Iraq ji ber avêtî ji dayî bûye ber avêtî hîç desthilatarekê Iraqê nehatiye ke bi înqîlabê neçûbe. Li piştî 2003 an 19 sal in Kak Sedîq 19 sal. Ji van 19 salan jî berê xwe bike yanî her kesek li hîviyê bû sîstemê diktatoriyê pir horîşal bihatiye helqandin êdî aliyên hingên muarizê hemû bi hev re kokin û nêzîkê hev dû ne nexşerêyekê dê danin dê tecrûbal salên derbas bûyî wergirin êdî dê bi aqil kevin dê hikmekê wesa li Iraqê desteber kin ku fêlen xizmeta xelkî bike êdî ev xwînrêştine xelk lê bêzar bû lê ewa tê te dîtin ber û va jî ye ev e bû çi tu vedigerînî. Belê, çunkî ev e vedigerî te wê çendê ke Iraq welatê pêkhataye ne welatê dam û dezgehêt yêt destûrî û yasayî ye. Ev e dizivirî te hindê ke li destpêka 2003 peyrewkirina demokrasiya tewafûqî ke ev a zirûrî bû bo çend saleka bête peyrewkirin, bo mawê pênc heta deh saleka bête peyrewkirin. Bo çi? Çunkî Daimen wextê welat di van rewşa re diborin, ev pêkhatê cida û cida, ev ê di jimare jimarê tu wat kêm di van welata de hest bi tirsekê dikin, hest bi negerentîkirinekê dikin bo paşeroja wan ya siyasî, bo mafê wan ê destûrî û yasayî. Fe eve ya giring e, gelek welata eva peyrew kirî yanî bes eve ne bo heta heta ye, eve bo mawekê destnîşankirî ye da welat careka dî bi zivrî te rêka dirist û careka dî rabîte ve ser pêt xwe, careka dî dam û dezgehê tu yê Yasa û yê destûrî kar bikin. Ev li Iraqê çêbûyî berava jî vê çendê bû rastî. Ev prosesa hatiye danan ke bo bo nebûna tirsê li defindek pêk hata bibetin bo rêkek ya daîmî êdî ev layenê ew bêjin layenê siyasî û partê siyasî ev ê piştî 2003 kontrola rewşa Iraqê kirî Kontrola meşedê siyasî ya Iraqê kirî êdî ne amade ne bi hîç rengekê dest ji van vê desthilatê berden. Çimkî rastiya Iraqê wextê her layenek wezaretekî werdigirît yan her layenek desthelatekî werdigirît pitir evet bite egerê hindê ev layene layenekî darayî faydeyê tê de biketin. Yani wekî newan ma îstîsmareke ev e bi xwe di vê prosesa siyasî de dikirîtin. Bêy berçav wergirtina hîç xizmetekê pêşkêşî xelkê xwe biketin. Bêy berçav wergirtina. Desthilatê bi taybetî li piştî 2003 heta beriya hingî jî alî bûn, berîka wan xalî bû, tu zanî ser hisêba çi bûn û çawa hatine ser sifra hazirî wekî te gotî ev peyer parê xeyalî dest keft û ev pare çawa hate bikarînan gel û şûnda doseyên gendeliyê çawa hatine aşkere kirin û sefeqatê pareyên xeyalî kirîna çekan û mijara naftê û mijara xorakê û nizam çi. Ev e pirseke heqîqet e lê eger em berê xwe bikin yê Iraqê destûrê heyî, Iraqê parlemanê heyî, Iraqê komeke rêkeftinên siyasî jî yê teyn. Yanî gelo bi dîtina te aya ew faktere xaîb in ku eger Iraq îradeyeke wesayê pêş jariye desthilatdarên Iraqê ve hebe ku îdara welatî pê bikin nîne ew fakter yan eqliyet û îradeyek defwan nîne ku bişerin berjewendiya wan de bî fi'len hikmekê baş yê vî welatî bikin? Belê, rast e li Iraqê destûrê heye, rast e li Iraqê muessesatê şekliyê demokrasiyê teyn, rast e wek sîstemê siyasî li Iraqê hilbijartin têne kirin di wextê di xwe de bara pitir yanî di wextê di xwe de têne kirin. Ev hemî rast e bes axir heger em bihên şîkarkirinekê bo sîstemê siyasiyê saxlem bikeyn ev îcraate ev îcraate şekliyat in. Me hindek rehendê diyê gelekê di giringê tey pêtiviye hebin di nav welata de. Nav sîstemê siyasî de heta karê xwe baş bikin. Fel Iraqê rast e eva te gotî hemî ya hey bes evan muessesata û evî destûrê te îşare û amaje pê daye heman van jî gelek xelelê tê de hey. Yanî bo nimûne bîtin destûrê Iraqê destûrê gelekê kêm bît li seranserî cîhanê ke zorbey 50 maddê tû û tekstê tû li dîmah ya wê nivîsî yunazam bî qanûn û ka ew qanûn îşte nehatiye derêxistin ji ber sîraatê aliyê siyasî li ser. Zorbeya van têkistat mutenaqid in. Yanî eger tu biçî destûrê Iraqê ji maddeyek heta dîmayê bixînî lê gelek tenaqudata tê de bînî. Çikî bi lesî hatiye nivîsîn, bi îradeka bi îradekî hatiye nivîsîn ke neyête cêbecêkirin. Belê, belê Kayseri, her bu zanyarê weke du serokê hikûmetê jî îşaret pê day. Madde 140 berî du sê salan Dadgeha Bilind a Federalî gotê maddeke ektîv e pêwîst e bête bicîkirin. Nek nayête bicîkirin ber û va jî vî maddeyê teamulê digel Kerkûkê tête kirin. Siyaseta te'rîbê û teşeyyu'ê veguhastinê berdewam dike. Kewata eger em behsê prosesa pêkînana hikûmetê bikin. Em şên bêjîn gelo ewa tête dîtin prosesa te'tîlkirina pêkînana hikûmetê ye? Tu vê rewşê çawa dibînî yeke bi kurtî? Belê bêguman yanî te îşaret da axivina serokê hikûmetê û ev hemê rast e yanî ew biryarê bi dijî Herêma Kurdistanê gelek fokus û gelek terkîzeka îlamî li ser tête kirin. Ev biryarê di berjewendiya Herêma Kurdistanê de yanî tetîmeka ya mîdyayî ya li ser heye û gelek rîklam bûne hate kirin. Yanî ev ev nimûneka geleka baş bû. Pêkînana û prosesa pêkînana hikûmeta Iraqê vê gavê di rewşeka geleka aloz de. Te komeka mubaderatayê heyn yanî li destpêka Remezanê dest pê kiribûn ew mawê 40 roja evê hatiye dan ji layê Sema heta Muqteda Sedr bû îtarî ke bigehîte îtîfaqekê neşiya bigehîte îtîfaqekê ev 15 rojê di vê dîmayî hatine dan bû musteqila yan jî bêlayena eve jî bêguman dê heman encam hebîtin ev mubadera dê eva Hekîm Sema heta Hekîm îlan kirî her çi tiştê nî tê da nebû. Em dîtina min eger hat û me bivêtin em bigehîne yanî rewşeka piçeka baştir pêtiviye mubaderek lay Herêma Kurdistanê de bi taybet lay Partî Demokratîk Kurdistan ke xewanî 31 kursî ye û bi şexsê cenabê Serok Barzanî de û ewa heman sînaryoyê li 2010ê dubare bû navbera Malikî û Ellawî de heger heman mubadereka dî ji vî cûrî bête kirin, ji layê Serok Barzanî ve û axiftineka heke ev mubadere dê hête kirin û dê tiştekî hindî tê de hebîtin û zorbeya van layena dê xwe tê de bînin. Çimkî bi rastî eger me bivêtin em gehîne helekê bo ev însîdada siyasî ya li Iraqê çêbûyî, hîç helekê destûrî û yasayî nîne. Çimkî li Iraqê ev wextê ez nûke digel te tê de diaxivim heta çar pênc serpêçiyêt yasayiyê hatîne kirin yê destûriyê hatîne kirin. Wate em pêdivî helekê siyasî ne. Ev helê siyasî jî eger ji layanê şîî bêt ne ya meqbûl e çikî sîra di navbera wan de geleka pêz e. Dîtina min take layan bişêtin careka dî vê însîdadê veketin her dê layanê kurdî bîtin. Bîtin heta hedekê li ser hisêba hindek berjewendiyê me bîtin. Bes ev axiriya bûye qedera pêkhatê kurdî li Iraqê. Herdem mubaderekê biketin bo helkirina nîzaekê li Bexda bîtin piştî hingî hindek cara wekî min gotiye ser hisêba hindek berjewendiyê me bîtin. Bes çi hel û evê dîdît ara da. Belê Kak Sedîq te babetekê giring îna bîra min bi kurtiye ker bû bînera bêjim 2010 temaşevanê jawekê Kak Sedîq gotî neh meh deh meh pê çûn hikûmet nehate pêkînan. Wî demî Elayî pitir Malikî kursî îna bûn. Lê Malikî gotî îla ez bim. Şûnda li Hewlêrê bi serperiştiya Serok Barzanî rêkeftineke heft xalî hate bajokirin hikûmet ser pêkete hate pêkînan. Lê ev hikûmete ev rêkeftin jî bin pê kir. Şûnda bûdce Herêma Kurdistanê birî rewş tevlî hev bû. Êdî rewş wisa ye Kak Sedîq. Gelek spas bo te. Rojeke xweş.